Dem baş û bi xêr hatin xelekeke nû ya bernameya Mîvan û Mijar. Mijara me ya îro ew e niwênaretiya ENKSê di nava opozisyona Sûrî de. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKSê xwe wek beşekî sereke ji opozisyona Sûrî dide nasîn û çend rojan berê berpirsên wê ragihand ku pênasîn bi wan bûye wek pêkhateyeke sereke di nava desteya bilind a guftûgoyan de. Hebûna ENKSê di nava opozisyonê de çiqas girîng e û ew ji bo Kurdên Sûriyê dikare çi bike? Em ê vê pirsê û hin pirsên din ên girêdayî li gel her du mîvanên xwe, Kamîran Haco û Sêrwan Qiço gotûbêj bikin. Lê berê em bi hev re li vê raportê temaşe kin. ENKS wek pêkhateyeke serbixwe di nava Desteya Bilind a Gotûbêjan de hatiye pejirandin. ENKS dibêje, ev gav bi giştî piştî xebateke dirêj hatiye. Her wisa hin pêkhateyên Desteya Danûstandinê nerazî bûn ji vê yekê, lê di dawî de biryar hate kirin ku ENKS pêkhateyeke serbixwe be di nava desteyê de. Endamê Desteya Serokatiya Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS Birêz Mihemed Ismaîl dibêje ku ji ber taybetmendiya doza Kurdî û erêkirina opozisyonê ku ENKS nûnertiya vê dozê dike, ev yek hêja bû ku ENKS pêkhateyeke serbixwe be di nava danûstandinan de. Bi ewilê destpêkê Heyet Tensîq hinkî nerazî bû. Me Heyet Tensîq jî etrafê wê dîtin. Heyet Tensîq ewa digo yanî em wextê yekî ji Encûmena Niştîmanî Kurdî em ne dijî Encûmena Niştîmanî Kurdî ne. Ge em yekî zêde bikin yanî em yekî ji hemahengiyê îtîlafê zêde dikin. Em hinkî vê nerazî ne. Me got ême em beşekî serbixwe ne wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî pêkhateke temsîla Kurda dike û di hundirê opozisyona Sûrî de. Ser vî esasî biryar hat dan ku Encûmenê Niştîmanî Kurdî bibe yek ji pêkhatên bingehîn ji şeşa bibin heft yanî ji 36a bibin 37 endamê wê Emîndariya Giştî ya Desteya Danûstandinê. Li ser vî esasî Encûmenê Niştîmanî Kurdî hat qebûlkirin. Li aliyekî din, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dibêje gavên yekalî bêbandor in. Berdevkê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Tektor Ciwan Mistefa dibêje ku Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS nûnertiya pêkhateyên Sûrî nake. Berdevkê PYD Birêz Ciwan Mistefa dibêje bandora ENKSê tune ye. Lê ev heşt sal derbas bûn ji pirsgirêka Sûriyê heyanî roja îro jî Meclis Wetenî nikarîbû îradeya gelê Kurd temsîl bike yan jî karin bêjin îradeya Bakurê Sûrî bi temamî temsîl bike ji ber Bakurê Sûrî de hemî pêkhatî hene. Tenê yek alî bi serê xwe herê tevlî nîqaşata bê tevlî mufawedata bibê wê wê nikaribê xwedî bandor bê wê nikarê tê çareseriyê pêşxînê. Ji bo vê ya rastî em nêzîkatiyê bi vî şiklî şaş dibînin. Gel temamî hemî pêkhatiyên di Bakurê Sûrî de ew ê nûnerê xwe karibê bidê temsîlkirin di hemî nîqaşatên pêşerojê de guherin pêşxistin ji ber em êdî derbasî merhaleyeke nuh dibin, merhaleyeke ber çareseriyê ve diçê. Merhala em karin bêjin çareseriya siyasî a ku gelê Sûrî bi sala ye heşt sal li benda wê nake ye. Di vê merhaleyê de kesên xwe îrada wan neke ser erdê nebê û piştgiriya gel ji wan neke re nebê wê nikaribê ti çareseriyê pêşxînê. Erêkirina ENKS wek pêkhateyeke serbixwe di nava desteya danûstandina de hatiye kirin ku li gorî ENKS ku ji ber siyaseta rast a ENKSê ya ku ji aliyê civaka navnetewî tê qebûlkirin. Birêz Mihemed Îsmaîl dibêje, Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS ji aliyê hemû dewletên bi bandor di aloziya Sûrî de tê qebûlkirin. Em ne pêkhatekî ayînî ne, dînî ne, muteterif in, tund in, li dijberî aliya Yekîtiya Ewropa jî me qebûl dike, Rûs jî qebûl dikin, Amerîkan jî qebûl dikin. Xîtabeke siyasî mutewazin e, layîqî bi miletê me ye û qediya kurdî ye. Qurbaniyên miletê me ji bo vê kêşeyê danîn zor in. Ser van mebestê hevaye teva Encûmenê Niştîmanî Kurdî bû pêkhateke nûnerê miletê Kurd hundirê Desteya Danûstandinê hundirê Sûriye de dibû pêşeroja Sûriyê. Endamê Ofîsa Yasayî ya Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS Parêzer Ridwan Seydo dibêje ku ji ber xebatên ENKSê Doza Kurdî ji aliyê Kongrê Riyadê ve yê Rikbêriya Sûrî weke perçak ji doza niştîmanî ya Sûrî hatiye erêkirin. Ême Kongreyê Riyada di dua da ke 2017 tê dihatiyê û doza Kurdî beşek ji doza niştimanî Sûrî û dibê îtîrafek bi netewa û kêmnetewa li hundirê Sûrî bibe. Kolana Qamişlo jî di nav herdu nerînan de ye. Nerînek dibêje ku ev gav erînî ye. Ya din jî dibêje bêyî ku herdu aliyên tevgera siyasî kurdî li Sûriyeyê enekese û tevdem ne bi hev re van gavan bavêjin wê herdem bêbandor bin. Neke bi kurdê wekî din re vala ye. Giva na ji xwe neke bi wan re vala ye. Em dixwazin giştek yek bin, destek bin bes. Teb'an me dixwest kîja cîheta kurdî, kîjan mufawedatê di elemê me gelkî dixwest ki navê kurda tebe ki kesekî ki alî vî miletî bike ji qismê kurda ki pêk bîne. Bes ez bawer nakim ebede. Encûmana Niştîmanî Kurdî di nava Desteya Danûstandinê de wek pêkhateyeke serbixwe hate qipijirandin. Kolana Kurdî jî di nava her du nerînan de dabeş kiriye û beşê herî mezin ji kolanê bêalî ye û doza yekîtiya her du hêzan dike. Ji bo bernama mêvan û mijar a Dengê Emerîka, Zana Omer, Qamişlo. Diyar e yekbûna her du aliyan di pratîkê de rastî hin pirsgirêk û bendan tê, her hal wek Kurd dibêjin em ê wê xemê bihêlin ji bo wê demê. Îro ene kesê ku li ser erdê tiştek nekiriye yan jî nikare bike, li ser asta siyasî û guftûgoyê navnetewî çi kiriye? Hebûna wê wek pêkhateyeke serbixwe di nava desteya bilind a danûstandinan de wê çi pêş bixe? Ene kesê dikare çi bide opozisyona Sûrî ku bi xwe êdî ji çavên cîhanê ketiye yan jî wiha diyar dibe? Ji bo gotûbêjkirina van pirsan û hin pirsên girêdayî bi vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Kamîran Hac Haco berpirsê pêwendiyên derve yê ENKS'ê ku ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistana Iraqê bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş mamoste û li vir li stûdyo Sêrwan Qiço nivîskar û rojnamevan tu jî bi xêr hatî kekê Sêrwan. Ez ê pirsa xwe yekê ji mamoste Kamîran bikim. Hûn wekû ENKS'ê di van demên dawî de hindek çalakî we çêkirin û ez bawer im di ya çalakiya we yê dawî jî serdana Frensa bû. Baş e di nava opozisyona Sûriyê de hûn xwe bêhtir nêzîkî desteya guftûgoyan dikin ya li Riyadê yan jî di hevpeymaniya opozisyonê de hûn hîn cihê xwe yê berê digirin? Bilê spas. Na ev pirsa ku tu dibêjî em li vir in yan li vir in ez cudabûnê tê de nabînim. Em berê beşek in ji Îtîlafa Sûrî, em hê jî beşek in li wir. Lê di desteya danûstandinê de gaveke giring hate avêtin ew jî ku encûmen weke laşekî siyasî bi serê xwe hate temsîlkirin li wê derê û ev jî gaveke gelekî giring e bi rastî. Ji ber niha dinya bi çavekî dî li prosesa çareseriyê li Sûriya dibeyzêne. Niha berî vêna biryara 2254 ya Yekîtiya Mileta li ser wî esasî bû ku desthilateke veguhêz pêşî çi bibe, paşê destûr bê danîn û paşê hilbijartin bêne. Niha kes behsa desthilata veguhêz nema dike. Başe başe mamoste Kamîran bibûre ez te qut dikim vir de. Yanî em dizanin niha ji berê de wek dibê bihaneya we ye yan jî em bêjin tiştê ku we digot ji bo hebûna we di nava hevpeymaniya opozisyonê de ew e ku hûn naxwazin ji wek dibê ji trênê bi dûr kevin û mesela civaka navnetewî hûn jê bi dûr kevin di guftûgoyên navnetewî de. Eger hûn wekû Pêkhateyeke serbixwe di nava guftûgoyên wek dibê navnetewî de hebin. Hebûna we di nava hevpeymaniyê de çi ye? Ez li vir de dixwazim hinekî ciyawaziyê tu ji min re diyar bikî. Du tiştê ji hevdu cida ne. Yek jê komîta danûstandine yan jî desteya danûstandinê pêk tê ji gelek laşê siyasî. Ya me di nav îtîlafê de Peymaneke me bi ware heye, li wir îtîlaf bi hemû hêzê xwe yê serbixwe yan jî siyaset yan jî çekdar ew hemû peymaneke me bi ware heye tê de bi pirsa kurdî yanî weka îtîrafê bi mafê kurda dike. Ew proseseke siyasî em di nav de ne heta weke îro em ti manê nabînin ku em ji wir derkevin. Di desteya danûstandinê de li wê derê gelek laş hatine temsîlkirin di wêna de. Ji ber wê me xwest li wir jî encûmen hem nûnerekî me di îtîlafê de tê temsîlkirin di vê desteya danûstandinê de hem jî weke encûmen bi serê xwe hingî em dibine di weke nûnertiya me zêdetir dibe ev yek. Ya di dua di pêşerojê de di danûstandina de. Em ne illeh girêdayî wê têkiliya peymana bi bi îtîlafê re. Belê. Em wekî rehettir, ferehtir karin xwestinê sekinin. Weke nimûne tehafuzeke me hebû bi îtîlafê re ser mesela federalîzmê. Niha di danûstandin de em hinekî serbesttir in wan mesela de nas dikin. Ya dî. Kekê Kamêran em ê bên bi berfirehî bên ser mijara çima hûn li wê derê ne û ev gav çi wê çi sûdê bigîne we bes divê ez bêm cem Kekê Sîrwan. Kekê Sîrwan yanî bi rastî ez dixwazim vê xalê hinekî hinekî tir em veko bêtir vekolin. Niha wek dibê kolana kurdî ew dijberiya ku di navbêna ENKSê û TEVDEMê de ew bû ku dibê ENKSê ji hevpeymaniyê bikişê û wan jî digot eger em bikişin baş e em ê bi ku ve biçin. Îro Ew na wekû ku pêkhateyeke sereke di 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 disteya guftugoyan de amade ne. Tu dibêjî yanî kolana kurdî wê li ber li gel wê yekê bê ku êdî ENKSê ji nav hevpeymaniyê bikişê? Yanî ez dibêjim gelekî girîng e, nerîna min î taybet e ku nûnerekî kurdan li van danûstandinên navnetewî, li van platformên navnetewî hebin ji ber ku her kes dizane helwesta Welatên cîran û piraniya welatên navnetewî ji civaka navnetewî ji PYD û ji îdara zatî çî ye? Ji ber lo girîng e ku hebûna Kurda li wê dekê hebe, bi çi şêweyî bi, bi çi nûneretiyê, bi çi temsîlê bi, avaya pirsgirêkek din em karin piştî niha li ser biaxivin. Lê a girîng ji min re ku Kurd yanî Kurdên Rojava hebûna wan di asta danûstandina de wê bibe bingehek ji bo qonaxa bê. Yanî aka birêz Haco jî li ser vê yekê axivî ku Rewşa tî guhertin bi rastî. Yekem li ser asta leşkerî rejîma Sûrî bi hêdî hêdî hêza xwe vedigerîne û bi serkeftinên mezin çi li bakurê Sûriyê çi jî li başûrê Sûriyê bi taybet Der'a van hefteyên dawî. Ji ber lo girîng e ku vê carê heger rejîma Sûriyê were ser maseya danûstandina wê ne bi zexma berê bi wê ne bi şêweyê berê bi niha bêtir kertên destê wê de hene. Kurd vê yekê vê yekê ber bi çava bigirin. Wek te jî got bîskadin yanî divê trên li Kurdan re bi rastî bi çi şêweyê bî ne xema min e. Problemên di navbera Tevdem û ENKS hene ew jî ne problema min, problem wê li Qamişlo werin çareserkirin. Lê gava ku nûneratiyek li Cinêvê bi ya li Soçî bi ya li Astana bi divê Kurd li wê dekê beşdar bibin. Ez ne li gel birêz Haco me ku ENKS bi hebû bi xurtî di tê de beşdar e. Ez dibêjim ENKS heta niha platforma daxwazên xwe li Aliyên opozisyonê ji bo wan û ji bo civaka navnetewî hîn xweşik şirove nekirine. Yanî bi rastî hîn xweşik civaka navneteweyî nizane ku ENKS çi dixwaze û wekû laşekî serbixwe. Wan şirove nekiriye yan jî pênasîn hîn bo wan nebûye? Pênasîn her bo wan nebûye ji ber ku ne hêzeke leşkerî ne, yanî eskerê wan li ser erdê tune ne, şervanê wan tune ne û niha di asta Sûrî di rewşa halê hazir de Rewşa siyasî rê nade wan ji ber gelek sedeman ku PYD hêzeke totalîter e, PYD xeyrî xwe qebûl nake. Ji ber wilo ENKS nikare kar bike. Lê kêmaniyên ENKS ew in ku ev derfetên navnetewî, ev derfetên diplomasiya navnetewî ku dest wê ketine, çi bi riya îtîlafê be yanî hevpeymaniyan koalîsyonê yan jî çi bi riya dest yanî taybet kenalên wê yan taybet nikarîbû heta niha Karîbûn ji civaka navnetewî re bixwazin ku ne bibin alternatîf ji rêberêya xweser, rêveberiya xweser li Qamişlo û Kobanê û Efrînê niha roj cuda ye, lê bibe şirîkê wan bi kêmanî. Heta niha ne kese ev yek pê nayê. Belê, herhal em ê bên ser helwesta civaka navnetewî û ya Amerîka bi taybetî jî derbarê Kurdên Sûriyê de û gelo cem wan jî li wek hinekên din Kurdên baş û Kurdên nebaş hene. Mamîsta Kamêran, hûn tu bi xwe berpirsê pêwendiyên derve yê ENKS'ê yî. Tu hûn dibînin ku Yanî cîhanê îdena êdî nêzikî we tê yan we xwe nêzîk kiriye ta astekê ku cîhan pênasînê bi we bike wekû em bibêjin Kurdên baş in ku bi kêmanî welatên herêmê erê dikin li ser we ku hûn karibin nûneratiya beşekî ji Kurdên Sûriyê bikin eger negişan? Niha ev proseseke gelekî tevlî hev û zehmet e. Yanî ewa ku mirov bêje 100% ya dilê me ya me xwestiye ku em karîbû em bigihîna Wê asta ku em dixwazin ne wile. Sebebê wê jî ne hema ji zeîfbûna encûmenê ya yan ji xurtbûna hinekî ye yan hinek li me dihsên yan me nahsên ne wile. Pirsa Sûriya bi giştî ji destê Sûriya derketiye. Yanî îro hemû bazarê ku li Bakur, li Qublet, li her deverê ku têne kirin li ser asta Rûsya, Tirkiya, Îran, Amerîka ev na bazarekê dikin û li ser erdê dimeşê. Ew hêzê ku 15,000 çekdarê wa hebûn, tankê wa hebûn, silahê wa hebûn, ew bûn şev û rokê de hemû ji holê dirabin. Mesele ji wir zehmettir e û mueqedtir e. Lê ew e aliyê siyasî ya ku me ji roja pêşî de û heta weke îro me gihandiye dewletê dinyayê û me karîbû heta weke îro jî têkiliyê xwe biparêzin bi dinyayê hemûyî re, ev na rastiyek e û her kes wê dibîne. Têkiliyên me ne bi Amerîka re rojekê qut bûne, ne bi Rûsa re, ne bi Yekîtiya Ewropa re, ne bi dewletê cîran re. Ev na ji ber çi? Ji ber ku ew aliyê me leşkerî nebû, heta weke îro jî destê me ne bi xwîna kesî ye û me tiştek di wî warî de em ne weke bê ewa wijdanê xwe dikişênin, ezabê wijdan dikişênin ne were. Berûva jî wêna me siyaseteke bi mantiq û eqlanî me meşand û ez dikarim bêjime te ku îro dinya li me dihsênê û esasen îro dinya dibêje êdî wextê çek nemaye ya ku me bi xwe jî bi kar neaniye. Sibehê îhtîmaleke mezin a çekê yê ku îro destê we ye dijî we ji we nabise. Berê baş e mamoste Kamîran em ê binerin ka cîhan çawa li opozisyonê bi giştî temaşe dike ne tenê li Kurdên Sûriyê. Herhal ez ê vê pirsê ji Kekê Sîrwan bikim piştî vê navbirê bînerin hêja piştî navbirekê em vedigerin. Bîner hêja em mijara nûneratiya ENKSê di nava opozisyona Sûrî de gotûbêj dikin. Kekê Sîrwan, Kekê Kamîran anha behsa wek dibê ku çawa cîhan li li Kurdan temaşe dike Kurdên Sûriyê. Ez ê vê pirsênekî ber awakî berfirehtir bêjim baş e cîhan çawa îro di qonaxa îro de li opozisyona Sûrî bi giştî temaşe dike. Gelo Hîn opozîsyon maye, eger em bidin ber çavan û gotinên ku te gotî ku hêza Esed desthilatdariya xwe vegerandiye ser hema hema bêhtirî 70 80 sedî ji axa Sûriyê. Rast e. Ez ê ji dest pê bikim cihê ku di birêz Kamîran Haco lê bi dawî anî. Niha cîhan nema li li opozîsyona Sûrî wekû laşekî dinare ji ber gelek sedemên wê, ji ber pêşketinên ser erdê, pêşketinên leşkerî yek, ji ber parçebûna opozîsyonê ku niha sê çar platformên opozîsyonê hene, yek li Qahîrayê, yek li li Moskoyê, yek li Misir li Siûdiyê ye, hinek bi vî alî ne, hinek bi vî van dewletan re ne. Ji ber van sedeman niha yanî gotareke siyasî yekbûyî hevbeş ji aliyê opozîsyonê ve derneketiye. Ji ber wilo ev jî bûye sedem ku laşê wan yanî hebûna wan wekû laşekî nêzîkî hev bikin, ez nabêjim yekbûyî, tune ye û belkî ne girîng bi hev jî di vê qonaxê de ji ber ku wek mamoste Kamîran Haco got yanî niha mesela Sûrî ji destê wan derketî yanî halê hazir Rûsya tiştekî dibêje domatîkî dibe helwesta rejîma Sûriyê yan Tirkiye yan Erebistana Siûdî yan Amerîka tiştekî dibêje tomatîkî dibe helwesta opozisyona Sûrî. Lê tişta ku opozisyona Sûrî ku bi rastî karîbû bikira û derfetek zêrîn di van çend sala di jêr hebû nekir ew e ku li ser asta xwecihî kar bike û hebûna xwe li nav erdê li nav hêzên yanî em nabêjin hêzên leşkerî yanî belkî Birêz. Herhal bahaneya wan jî di vê derbarê de her wek ew dibêjin ku PYD û Rêveberiya Xweser bi awakî taybet rê nade wan. Na na mebesta min ne tenê ser Kurda yanî ez ez behsa opozisyonê bi giştî dikim yanî opozisyonê yanî heta nikarîbû xwe ji hêzên îslamist yan yên Baş e ez biçim cem Kekê Kamêran ka ew pêwendiya wan bi ewê re çawa ye. Kekê Kamêran pêwendiya we yanî Kekê Sîrwan xalek girîng anî meydanê ew e ku li ser asta navxweyî ya Sûriyê We hîn yanî li ser asta siyasî jî ew pêwendiyên xurt û bihêz ava nekirine ku karibin ji wan re bibêjin em niwêneratiya beşekî yan ne eger ne hemî Kurdan bê jî dikin. Û îro pêwendiyên we û opozisyona Sûrî di çi astê de ne? Yanî mebesta te me bi opozisyonê nedaye qebûlkirin ku em nûnertiya miletê Kurd dikin. Belê. Ne wilo ye. Berovajî wêna Danûstandina ku îro hey ya rikberiya siyasî Sûrî bi tenê bi me re ye û ew me nas dike nûnerê yê rewa yê miletê Kurd û ewna jî ew ê wê hene yanî weke zemînê wê heye yek jê tevgera siyasî ya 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 kevin ya nûneretiya miletê Kurd ku ji ji destpêka damezrandina partî û heta berî wêna ji xweyîbûn û vir ve em bermayê wê ne. Em ne ji 2012 ve hatine yê ku dibêjin me şoreş kiriye û îro Di çar rojan de jî karin herêmeke Kurdistanê hemûyî teslîm bikin. Ne wilo ye. Ya hem ya rast. Başka tu behsa hevpeymaniya opozisyonê dikî yan desteya bilinda guftugoyan dikî? Ji ber deste sîwaneke berfirehtir e. Rikberî bi giştî. Rikberiya siyasî bi hemû aliyê xwe. Têkiliyê me jî bi wan re hene û danûstandinê me jî hene. Ew Encûmena Kurdî weke hêzekî nûnerê rewayê miletê Kurd dibînê. Ya îro desthilata îro hêzekî ne rewa dibînê. Ji ber yek jê bi desthilata. Çek e, ya di dua girêdanê wê yê yê bi hêz nedî derveyî sînorê Sûriye re. Ev ne hemû dihêlê ku bi çavekî ne rewa li wa werê meyzandin, yê rewa em in. Vêca we ji ku aniye ku ku me nikarîbû xwe bidine qebûlkirin ez fêm nakim. Ma me me bi îtîlafê re peymanek çênekir. Li wê derê mafê Kurda yek peyman bi tenê Kurda bi rikberiya siyasî Sûrî re çêkiriye ew jî bi îtîlafê re ya. Wekî dî ti hêzê dî Kurda li ti devera ti peyman nekirina. Baş e yanî asta ku niha gihîştinê kêkekî Kameran em nabêjin we xwe nedaye ew kirin em dibêjin pêwendiya wan bi we re çawa ye hûn ew çawa pênasînê bi we dikin yanî hûn dibêjin tiştê ku niha gihîştinê kî ye li gor daxwazên pêkhateya Kurdî ne li Sûriyê li gor daxwazên gelê Kurd in li Sûriyê? Nexêr yanî ev na ti cara me negotiye berûvajî wê na em bi xwe wextê heta ew peymana bi îtîlafê re jî me danî Li wir tehafuzatê me hebûn. Yek ji wan ser mesela merkeziyet û lamerkeziyeta îdarî û ya siyasî. Ev yek. Ya di dua em baş dizanin rikberiya siyasî Sûrî ne rikberiyeke demokrat e, di şev û rokê de bûye demokrat piştî şoreşa Sûrî. Civata Sûrî, siyaseta Sûrî 40 50 salî di qedexekirinê de derbas kiriye. Ne meqûl e ku em wilo ji xwe re bêjin bi demek Em ê niha çin her kes êdî wê weke Swîsriya danûstandê me re bikê. Em çi qasî me me zora dîktatoriyeta Beşar jî birvana, carekî dî şerekî me yî xwe bi xwe di nav me û rikberiyê de wî wî dest pê kê. Ne şerê çekdarî, şerekî siyasî fikrî. Belê. Ji ber heta niha em em dibînin yê ku em em warena çi dibêjin de desthilateke erûbî îslamî heye di hiş û danûstandê wan de. Lê ev na şerekî divê em em bikin. Ev in yê ku nûnertiya rikberiya siyasî Sûrî dikin û divê em em li deverekê em digihine hev, li deverekê em dûrî hev dikevin û talî jî divê em tifaqê bikin. Baş e kekê Kamîran ez kekê Sîrwan ez bêm cem te yanî niha tu li Amerîka dimînî û em dizanin jî ENKS û aliyê TEV-DEM'ê Her du alî jî hatin vê derê. Yanî her yek bi aliyê xwe bi riya dîplomasiya xwe hewl dan ku Amerîka ew bikin. Û em dizanin li ser erdê jî rêveberiyek xweser heye, li ser erdê hêzek heye ku hevalbendên Amerîka ne. Erê ev çawa li ser asta siyasî çawa tê fêmkirin yan tê xwendin ku aliyekî bê ku li ser erdê hebûnek berbiçav hebe, hebûneke çi leşkerî be, çi wek te got yanî çalakdarî be, Bê teqebûlkirin ji aliyê civaka navnetewî ve wekû niwênerê miletekî ku hêzeke din kontrol dike wan herêman. Rast e. Yanî Amerîka berî her tiştî ez ji temaşevanan zelal bikim Amerîka bi her kesî rûdinê. Amerîka ne wexta ku bi aliyekî rûdinê tê wateya ku pênasînê bi wî alî dike wekû gelek caran meselen partiyên siyasî yan ev grûpên ku li ser erdê herin bi cihekî rûdinên wê yekê bi kar tînin wekû pênasîneke siyasî ez ne wilo dibînim. Yanî Mamoste Kamîran Haco û Birêz Brahîm Biro berî demekê hatin vê dekê şandek bûn li gel Wezareta Derve kom bûn, civînên gelkî baş pêk anîn, ew bêtir dikare ser biaxive. Di heman demê jî Tevdem yanî ev Encûmena Meclisa Sûriya Demokratîk ofîsek xwe li vê dekê vekirine. Nayê wê wateyê ku ev yek li ser vê yanî yek li ser hesabê yekê îna Amerîka bi her kesî rûdine. Amerîka bi Xwan Muslîmî dirûdine tevî ku Li gelek xala li dijî wan e, li dijî ajindeyê wan yên siyasî li Sûriyê û Rojhilata Navîn bi giştî ne. Ji ber lo ez ez nabînim pîvan, ez nabînim miyar bi rastî gava ku ev hev hevpeyvîn giş hebin. A girîng ji bo min çi ye? A girîng ji min gava ku di Mistora derkev. Heta niha yanî rexneya min anka PYD bi di alî ji ber ku PYD heta niha ser asta navnetewî nehatî qebûlkirin wekû nûnereke siyasî lê Encûmen ENKS hatî qebûlkirin. ENKS heta niha pirsa min jî bi rastî bi riya vê platformê ji birêz Haco. Çi ye ew tiştên ku ENKS teknokratê ENKS heta niha çi kirine di asta navnetewî de li Cinêvê bi yanî di mistora min yan çi nûnerekî din yê netewî nekû heta niha rojekê qala pêşniyareke ENKS nekiriye. Teknokratên ENKS niha vay komîteya ava nivîsîna destûra nû heye. Ka nûnerên ENKS hege di nav de hebin, ez bawer dikim nûnerek du nûner di nav de hene. Ew dibêjin hene. Erê, ka çi kirine? Ka çi xal danîne pêş wan, çi pêşniyar in? Ew daxwaza min. Ji ber çi û bîska din jî min behs kir, min got ev derfeta zêrîn ku li cem ENKS heye û li cem PYD tune ye, Mixabin ENKS heta niha heta dawî sûd jê negirtiye. Baş e, ez vê pirsa te bibim cem Kekê Kamîran. Kekê Kamîran, We çi sûd ji vê em bibêjin valahî yanî va boşahiya siyasî ya nav Kurdên Sûriyê de bi taybetî di beşdarbûna wan a. Di kombûnê navnetewî de em bibêjin Cinêvê û Astana û çi kombûnên navnetewî yên din ên ku bûye we çi sûde jê wergirtiye? Ji ber dema behsa wê dibe bi rastî bi hevalê te Hewas Xelîl di axaftineke xwe de berî çend rojan dibêje em çûne Fransa û Fransa ji me re gotiye em em piştgiriya Kurdên Sûriyê dikin. Ev tiştekî her yek dizane ku Fransa piştgiriya Kurdên Sûriyê dike û renge Amerîka jî dike bes hûn wekû ENKSê we çawa xwe wan dayî naskirin? Niha berî her tiştî tiştek li Cinêv nebûye. Yanî hûn her du jî hûn dizanin heşt neh rûniştin Cinêv bûne heta weke îro yek gaveke bi tenê bostek jî ne ew nebûye. Rejîmê qebûl nekiriye yek tişt ji aliyê rikberiyê ve û danûstandineke cidî çênebûye. Ji aliyê gihandina fikrê me û ew kaxezê ku Dîmistora ji her du aliya re dibir û tanî û hevalê me li wê derê û di peyra komîteyeke amadekar bûara ev na bi ez nizanim bi çendê rûpela û me çi nivîsandiya û ji Dîmistora bi serê xwe re û namê me jê re û dîtina encûmenê çilo bigihê de ev na ev na rastiyeke û cem me ne dokumentkiriye ne ku yanî tiştekî ya min ji ber xwe dibêjim. Lê weke min gotî yanî proses negihayê ti devera. Heta weke îro ne rejîm hatiye cidî danûstandinekê û gelek pirs mişkile hebûn ji wana ku rikberiya siyasî Sûrî digot lazim e Beşar herê ji nû me pê re rûne. Dûvre gav nedî avêtin. Dûvre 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 heta em gihane vê qonaxê weke min ji we re gotî 22 54 êdî hêdî hêdî ji holê dirabê ketiye proseseke nû de. Prosesa nû çi ye? Mesela nivîsandina destûrê ye. Di nivîsandina destûrê de îro em hem weke laşekî serbixwe di danûstandana hem di îtîlafê de nûnertiya me zêdetir bûye. 100% şerê me yê bê yê herî cidî ew e çawa em mafê Kurda di destûrê de biçespênin. Ev proses hê hê yanî hê dest pê nekiriye di warê rastiyê. Heta weke îro rejîm gava bi şûnde tavêje û naxwaze û ne cidî ye ji ber pê dihesê ku bi ser ketiye. Serketina wê jî ew e ku êdî behsa desthilata veguhêz nayê kirin û ew jî piştgiriya Rûsya ye ne tiştekî dî ye. Ji ber vê me daye qebûlkirin, wextê devera ku lazim bûye me kaxezê xwe teslîm kirine, me nerîna xwe taybet bi serê xwe me jiyandiye ji Dîmistora re. Baş e, kekê Kamîran yanî her çendî reng e bi kolana Kurdî wiha dibêje ku her du aliyên Kurdên Sûriyê divê bi yek bin û bi yek nerîn biçin guftugoyan ji bo ku nûneratiya Kurdên Sûriyê bi tevahî bikin. Herî çendî di warê pratîkê de wek me destpêkê de gotî jî hinekî dûrî rastiyê ye jî ji ber her welatekî hêzek heye û opozisyona wê heye, nerînek heye, nerîneke li beramber wê heye, li dij li tersî wê heye. Baş e êwe ew bingeh yanî hûn dibêjin yanî bingeh heye ku hûn karibin nêzîkî hev bibin di demên pêş de ku hûn beşdarî bi awakî hevbeş beşdarî gotûbêjan bibin eger bibin? Di warê siyasî de weke prensîp me rojekê me xwe nedaye alîkî ji vê pirsê. Tiştê ku îro me ji wan re jî gotiye me gotiye gavna bavêjin bihêlin klîmatek hewake xweş çêbibe ku mirov karibe êdî li hevdû rûnê ji ber ku bi rastî êdî misteheqatê gelekî dijwar û dîrokî li pêşiya me ne. Lê heta weke vê deqê terefê dî ti gava neavêje. Belê ev zelal bû ji ber kekê kamera ji ber dema min kêm e ez dixwazim vê pirsê ji kekê Sîrwan jî bawekî dibikim. Kek Sîrwan tu dibêjî civaka navnetewî jî êdî renge fişarê di vê derbarê de bibe ku Kurdên Sûriyê bi hemî pêkhateyên xwe Wekû yek deng beşdarî gotûbêjan bibin? Na, ez bawer nakim ji wan re ne derd e û ne problem e jî û ne pirsgirêka wan. Pirsgirêk pirsgirêka Kurdê Sûriyê, pirsgirêka ENKS û TEVDEMê ya ev rêveberiya xweser ku heye. Ne TEVDEM vana qebûl dike ku bibin beşek ji diyalogê û bi hev re rêveberiyeke ava bikin û ne jî ENKS dixwaze pênasînê bi rêveberiya xweser bike yan jî bibe opozisyoneke de facto. Sîrwan digin dawiya dema bernama xwe spasiya te dikim. Sîrwan Xiçot rojnamevan û Nivîskar tu bi vir stûdyo bi me re bûyî û her wiha berpirsê pêwendiyên derve yê ENKS'ê Kamîran Haco tu ji Herêma Kurdistana Iraqê bi Skype bi me re bûyî. Gelek spas bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê ta cara vê ez Salah Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.